Bibêje ha ev in sedemê ku ez nikaribim ji xwe nexwediyê biryarê wek min got jî destpêka wê de roja ewil diyalogê de û hetanî anha û ewa ku navê wê kirin yekrêziya mala kurdî û a ku nebaweriya enkesê çêbûbû dibin tekezkirin û demanatê Emrîkiya û Mezlûm Ebdê de qebûl kir enkesê ku derbas bibe bi hîwarata ser ku dizanê nexwediyê biryarê û qerarê ye. Dixwazê bibêjê ev in sebebê ku em ez nikarim berdewam bikim. Bes her kes dizanê biryar ne awê ye, biryar li ba rejîmê ye, biryar li ba Îranê ye, biryar li Qendîlê ye. Berî du roj sê roja min berî ez bêm belkî min tiştek dît. Emrîkiya gotiye gotiye ême berê jî soz û peyman hebûn hemû karê xwe me kir ji bo xatirê emrî Tirkiya derbas nebê bes hetanî ku çekdarê PKK û hetanî kadroyê PKK li ser erda wê Sûriya wê Rojava di bin metirsiyê de be. Dibîne PYNK fermanên xwe ji Îran û rejîm û Qendîlê Ez ne bes wilo dibînim ez dibêjim anha dema dawiya wê hatiye. Teslîm û stîlama wê ji 2012 de wextê teslîm û stîlam kiriye an hemayî teslîmî wê bike. Wextê ku Der'a diçê dikevê radestî rejîmê dibê. Çawa aldarê ku xwe kiribû harisek natorek bekçîk li ser xaka Rojava bi teslîm û stîlam kiribû ana dema wê hatiye û bi tewafuqek bi erênîk û bi tewafuqek Emrîkî û Rûsî û Turkî wê vegerê devera xwe îcarê ji bo hemûyî têxê stûyê wê de.